Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê mijara me jî li ser wê yekê ye hêviya xelkê Rojavayê Kurdistanê bi wê yekê hebû ku guhertinên nû derbarî siyaseta PYD'ê de herwiha derbarî yekîtiya nava mala Kurdî de piştî teqîna bajarê Qamişlo çêbibe lê xuya ye ew hêvî jî neçûn serî û têk çûn û rewş jî wekû berê maye. Ji bo vê yekê jî mîvandariya berêz Doktor Kawa Ezîzî, Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê kiriye. Berêz tu bi xêrî hatî. Sor selam ser çavan. Berêz hêviya xelkê hebû piştî her teqînek yan jî komkujiyekê ku Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûriyê rû didin, yekîtiya nava mala Kurdî de yan jî tevgera Kurdî de di nava her du encûmenan dikar bêjin her du aliyên Kurdî de ew yekîtî nû bibe yan jî tiştekî nû ji wê yekîtiyê çêbibe. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin? Silav û rêz. Bi rastî ême wek ku Kurdê Soranî dibê ême tûşî muşkilekê bûne. Ew muşkila me bi rastî heta niha çareserî jê re nîne. Yanî ji ber ku ew siyaseta ku PYD li ser dimeşe û ew siyaseta ku em dixwazin ne bes ji hev cuda ne yanî her yek li aliyekê ye. Berovajî ne. Yanî ême em dixwazin siyaset kurdî be, hakimiyet kurdî be, navmaliya kurd bi rêk û pêk be, tertîbek di navmala kurd çêbibe. Kurdistana Sûrî te'rîb bû, kurdê me tehcîr bûn. Ê lilesef xuyayê ê aliyê dî yanî jêr ev mesele qet'en ne muhim e. Yanî wa diyar e heger ku Nezerî dibêje dewleta kurdî jêr nema gelek muhim e û wext ser çûye û fikrê qewmî fikrekî paşverû ye. Yanî wa diyar e dixwaze herêmekî ji bo ereban, ji bo hemû ecnasa çêke kurd tê hebe, kurd tê nebe mişkile nîne bo wan. Yanî wilo ji me re didine xuyanîkirin. Yanî teqînekî wek teqîna Qamişlo yanî bi rastî jî ji xeyrî ku cerîmet e, Ji xwe berî her tiştî em rehmetî rehmê ji şehîdan dixwazin û şefaekî zû ji birîndarê xwe re dixwazin û ev karê tirsonek ti carî ez bawer nakim karibe miletê me bitirsîne ew kurdên welatparêz û xwedî demîr û xwedî şeref dike yek. Lê miletê me koçber dike. Çiqwa koçber jî bibe lê beşek maye ew beş nema koçber dibî. Ew ê ku koçber bû bû. Lê ev bi raya min ew kesê ku mane Ew kesnî xwe ragirin pêwîstî bi piştgirî heye ji bo wan kesan. Dibe ku bi rastî ew kesê ku em li derve û ew ehzabê me ku li derve û hikûmeta Herêma Kurdistanê û di rêya munezematê diwelî piştgiriya wê elemî were kirin bi çi şiklî mabe. Yanî bi daxewa ma'el esef yanî her hadîsa ku wilo çêdibe em em dixwazin nêzîkî hevdu bibin. Bil'eks em dibînin ku siyaseta PYD'ê bêtir dijminatiya me kûrtir dike. Yanî ew tîmê ku me hazir kirin û ser sînoran li benda birîndara bûn û hikûmeta herêmê hemû ked amadebaşî yanî istinfarê û cenabê serok fermî hemû misteşfeyat û muesesat alîkar bin bo kurdên Sûrî û fermî dermana rêkin bo Rojavayê Kurdistanê. Xelkê me çûn li pêş derwazê Sêmalka rawestiyan ku pêşwaziya birîndarê xwe bikin. Yanî yek nehişt birîndar werin û du nehişt derman bigihê misteşfeya nav birîndaran. Yanî ev ya nema êdî em ê bêjin ev siyasetek xirab e. Ev tiştek ji xirabtiyê xirabtir e. Yanî ev kurdayetiyê naxwaze. Ev yekrêziya kurdî naxwaze. Yanî Her dere heq di nav Kurdan çêdike, her dere şerê Herêma Kurdistanê bêtir dike û bêtir jî şerê nehca Berzaniyê tê dike ku ew nehce nehcê kurdewariyê ye, nehcê ber bi dewletbûna kurdî ve ye, ew nehcê ku piştgiriya gelê kurd li Sûriye dike, ew nehcê ku dixwaze li Sûriye federaliyekî kurdî hebe. Yanî em li aliyekî ne, ew li aliyekî ne. Em ez bi esef carek dî jî dibêjim. Ez dê ne teqîna talî be û gelek teqînê dî jî wê hebin û ez ne di wê qenaetê de me ku PYD di wî wed'ê de karibe lihevhatinekê çêbike ji ber ku bi rastî beryara wê ne li destê wê de ye. Nis yanî ew gelê li dû PYD'ê. Ew xelkê ku li dû PYD'ê zorbey ji xelkê Asayiş û kesên YPG û ewanê dî wek ku em agadar in bi xurtî daxwaz dikin ku ENKS'ê û tev dem nêzîkî hev bibin. Belam ew siyasetmedarê wan, ew kesê ku hakim in ew tiştek dî ye. Ewana tiştekî dî ne bi rastî jî yani. Tu dibêjî wê zincîrek, silsileyek teqîn berdewam bike li Rojavayê Kurdistanê. Tu vê yekê ji çi dibêjî, ser çi bingehê dibêjî? Ez ser wê bingehê dibêjim ku îro hadîna DAIŞ bû ekserî li menatiqê kurdî de. Li Hesekê jî û li Efrînê jî û li Qamişlî jî û li Dirbêsiyê jî. Yanî hîna Xwîna şehîda nesekinî li Qamişlî, yekî erebê xemir hatî seyarekî kurdekî li Amûdê fexixandî. Îja elhemdullah ew bombe bi wî diteqiya û sax jî ma Xwedê wî nekuşt ji bo ku şahid bi ser ew şanên ra nivistî yan ew dibê xelaya Naîm. Belê. Fe PYD bi vê siyaseta xwe Kurdistana Sûrî dibe hîlakekî kamil. Bi vî şiklî mabe ew nezîfil nezîfil hicre û ew tesellulil erebî em bêjin yanî ew erebê ku bi berdewamî tên ser xaka Kurdistana Sûrî û bi berdewamî derketina xelkê ji Sûrî, Kurdan ji Sûrî, ew ereb tên êdî dikanê me dikirin, êdî tên erdê me dikirin, darê me zeytûna dikirin, muesesatê xwe li welatê me de ava dikin. Êdî em man însanî xerîb. Di nav dezgehê PYD'ê de ne, di nav. Ji xeyrî evana evana wek penaber tên, lê cî digirin, erd digirin, xaniya dikirin, dikanan dikirin, di seytara ser bazarê me kirine, seytara ser tîcaretê kirine. Ji xeyrî vî hevî îtîmadê didin ser erebê xemir, PYD, û ser ew erebê hawirde, yanî mesele erebê xemir dixe asayîşê û dixe YPG'ê. Ew erebê ku tehcîr dibin menatiqê kurdî, qebûl dikin ku xaniye û erda û milkê kurdan bikirin, bes her malek yekî YPG'ê bide wan. Ê baş e ew nabêje ew YPG'ê ereb Sibe wê xiyanet bi YPG'ê Kurd re bike û dikin. Gelek hewadis wilo çêbûne. Ew YPG'ê Ereb di nav YPG'ê Kurd de Kurd kuştin û raştin sîlahê wan ji teslîmî DAIŞ kirin. Do bû yekî Erebê xemir ji gundekî piyê Amûdê ev 30 sal 35 sal xêratê wî welatê dixwe hatiye seyara Kurdekî bifexixîn. Êdî em weke Kurdê Sûrî bi erebî dibê ala kef efrît yan jî ala şefa hufretin min nar. Rewş gelekî xerab e. Ne ku xerab û milet nema ya xî eva texyîr demografî ev Felestînî hema yanî weke Felestînîya li me hat. Em ji erdê xwe rabûn. Carna em wilo teşbîhata dikin. Ez ne ku ne bi heqê Filistîniyan re me, li heqekî tebîî Îsraîliyê jî heye. Bes ême weke Kurd em ji ser xaka Kurdî radibin. Em ji Kurdistana Sûrî derdikevin Ereb dikeve dewsa me. Yanî ev 100 sal Ereb hey me dehfî Bakur didin û ji Başûr di welatê me perçe perçe kirine. Êdî Kobanî û Efrîn û Cezîrê ji hev dûr kirine. Êdî Cezîr bi xwe îxtîraq kirine. Efrîn bi xwe îxtîraq kirine. Êdî Kobanî bi xwe îxtîraq kirin. Yanî êdî pişt ji Kurdan re nema. Genc lê nema. Xort lê nema. Yanî nizanim Kurd dibê xwediyê miriya yanî gêjin bê hemdê xwe ne, ne serê şê xwe ne. Yanî ê me ana halakî mirî ye. Baş e hêvî hêvî tu peyedît heye ji bo derbarî yekitiyê ya na? Nerîna te de hêvî heye? Yanî xelk ban yekitiyê dike, xelk êş û azaran dikişîne, zehmetiyan dibîne. Daxwaza yekitiya gelê Kurd dike ji bo parastina wê were kirin, ji bo daxwaza pêşmerge dike, pêşmerge veger Rojavayê Kurdistanê. Hêviya hêvî tu peyedît heye? Ez ne ku muteşaim im. Bes tebîa PYD ne tebîa yekgirtûye ye ku yekîtiya çêbike. Ew ji xwe pê ve nabîne. Îja felsefa wê ew e xwe tenê dibîne û êdî iqsa dike û kurdîtiyê jî refid dike. Yanî çi dike? Yanî hebikek kurd bifikire. Yaxî wela rola wan ji a dijmin xetertir e. Çawa? Çawa? Yek jê te qebûl nake, te tehcîr dike. Şûna te rûdine û dê min Kurdistan navê. Ma çawa? Îja jê jê wir di çi heye yanî? Yanî erdê te vala kir, erdê te da ereba û Kurdistanê jî qebûl nake. Yanî îlxaa beşekî ji beşê Kurdistanê kir îro. Yanî sibê PD bera nebêje ev ev Kurdistan e. Ji xwe îtîrafê Kurdistanê nake. Mana întîxabat hene. Tu têkeve întîxabata ereb ji te zêdetir in. Tu tiştekî nikaribî. Yanî te ji ereba re azad bikî vê xakê. Te ji ereba re federaliyetê ava bikî. Axir nizanim ew kesê ku nav PYD'ê de, ew rewşenbîrê nav PYD'ê de, ew kesê ku raştî sîlahê PYD'ê aya van tiştan nizanin. Ew jî wek wan tawanbar in. Û bi rastî jî ez bêjim ku em jî êdî wilo rawestin em jî tawanbar in. Te behsa xwe kir ene kesê yanî di merasîmê veşartinê de şehîdan de yanî ala Kurdistanê ene kesê qels e yan jî lawaz e nikare ala Kurdistanê bi ser wan şehîdan dake yanî yan jî yanî kêmtirîn tişt kêmtirîn tişt ene kesê nikare bike. Ene kesê lilesef yanî ene kesê bê pişt e. Yanî ew dama wê xurt nîne. Bes îqlîm damayê dike. Îqlîm jî di ezmakî xaniq de ye, ezmakî gelekî ew de ye. Adî ew siyaseta ku yanî em di newala gura de ne û em siyaseta berxa dikin. Wisa nabî. Bira wisa nabî gur û berx bi hev re nabin. Ev siyaseta nerm Biratiyê baş e, silm li ehlî min diparêzin. Bes ême fî hal ku em silm ehlî biparêzin ku tiştekî me hebe bes ew tiştê me çû. Yanî min silm li ehlî ji bo çi parêzin, ji bo kê me biparêzin? Îdî ku tevgerek çênebe û bi rastî ji berî du roja ji min wek postekî biçûk ji min daxist. Yanî berî her tiştî êm hêviya min di herêm de heye. Herêm êdî ew siyaseta gelek gelek nerm, ew nermbûna bê hudûd yanî ya bera dibê çareyekê bibînin. Baş e çima hûn ê bendî herêm bimînin heya ku çima hûn bi xwe wekû enekesê yenî helwesteke xurt xelkê derxin şara Ji bo çi? bi xurtbûn derxin şara. Yek, ew welatê ku PYD lê hukm dike siyasetê bi te re qebûl nake tu siyasetê bike. Te dikujî, te digirî, te nefî dike, te îxtîtaf dike, zariyê te dibe, jina te, mala te dibe, her çî te dibe. Yanî lîstikek demokratî bi te re nakî. Yanî hukmê gog ew heye û hew tiştek dî nîne. Ji xwe pêv nebîne. Axir mucered tê. Ew tiştê ku yanî nehêl ne tu ala xwe rakî, ne tu dengê xwe rakî, ne tu mekteba xwe hebî, ne tu şixulek xwe hebe, ne tu dermanek derbas bikî. Yanî nehêle tu tiştekî bike û kengî bixwaze te bigire, te te nefî bike, te ew bike û tu ber xwe nadî. Baş Yanî mucered mucered efwen. Belê. Yanî ana tu ber xwe bidî. Berxwedan bi sînga rût nabî. Yanî ew vî karî dikin, ma ji xwe vi dikin. Ne petrolê gişî didizin, malê xelkê didizin, hikûmeta Sûriyê alîkariyê didin wan, Amerîkî alîkariyê didin wan, Îranî alîkariyê didin wan û heba li her derê parastî ne heta ku vê ecêbê tînin serê me. Ê ka ê me kî me diparêze? Axir nebe aqil jî ji meseleyê lazim e. Ne hema wilo tu here xwe bide kuştin. Axir ana ku dijmin ba tê xwe bida kuştin. Ne mişkile bû. Tu çi bihata kuştin, ew çi bihata kuştin îşkal nebû. Bes mişkile li vir tu li beramber xelkekî xwe ye. Gundiyê te ye, pismamê te ye, xalê te ye. Ew xelkê ku te digire û te eşkence dike nayê wateya dijmin. Ana ew wê teserifê dike. Jêr ew jêr mersûm bike. Bes ê min çi ji min re mersûm e? Ev jî ev jî em em di vê îşkalê jî din. Aya wexta hatî em jî herbeke ehlî bikin. Ma wexta heyat herba ehlî jî bike şert û şurûdê wê hene. Ew şert û şurûd li alî me ne mutewefir in. Yek jê em û layengirê me piştgiriya me dike em herba birakujiyê refd dikin. Birêz em ê navberekê bistînin careke din vedigerin vê mijarê. Temaşevanên hêja navbereke kurd careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja ve digerin aliyê mivanê xwe berêz Doktor Kawa Ezîzî. Berêz xelk nema ew slogan û şiarata qebûl dikin û şerî birakujî û û xelk bêhêvî bûye. Yani çareseriya rasteqîne ya heqîqî çi ye yanî? Ya wela çareseriya heqîqî ew e ku êma em di herbekê de ne. Yanî melamihê herbak alemî ye. Em jî beşek in ji wê herbê. Lilesef PYD'ê me xistî wê herbê û her tişt jî îhtîkar kiriye û bûye wek ecindayek her kes wê bi kar tîne. Êdî ji Amerîkiya re muhim e ku hinek ji ber dêla wê li ser erdê şer bikin. Ji dêla ku eskerê wê were kuştin, muwatinê wê were kuştin. Na wela Kurd were kuştin jê re îşkalî nîne. Şer jêr dike û tiştê ku jê bixwaze dike. Ew aliyek. Aliyê dî bi rastî jî em jî bê bê stratejî ne. Yanî em bê dost in. Dostê me herêm e. Ji herêm pêvka wekî dî kê heye? Herêm jî dibê şer nek. Herêm jî dibê birakujî memnû e. Û herêm di ezmekî malê de ye. Û herêm û herêm û herêm. Baş e baş xeyrê herêm nebê. Daîmen got tiştê te wehîd bi tu faşil î. Yanî herêm ji me negotî dosta xwe. Ti deriyê we yê din tune. Ti deriyê me nînin. Lilesef yanî ew ew qudre nehatî ENKS'ê yan jî yan jî PDKS'ê yan jî hinekî dî got ew karibi derînî dî ji xwe re veke. Yanî PDK milkê me ye, PDK pişta me ye, PDK helîfê me ye. Bes me negotin herin nerin cîkî dî jî ji xwe re nebînin. Yanî wilo bes temam dibên muhtemed li ser wê bi tenê. Baş ê şertê dwelî hene, em bêjin tewazunatê wê daxilî hene, tewazunatê îqlîmî hene. Nikare her tim bi alîkar bibe bi te re. Û xaseten jî ev sal, sal û nîvek ev ezma malî. Heta qunsuliya xwe li Stenbolê nikarin vekin ana. Tirka gotî werin qunsuliya herêmê vekin, li mecal bi wan nîn vekin ber ku îşkaliyekî wan î malî heye. Behsa vê yekê nakin hîn. Mebest jî ew wexta ku herêm bê dema tişkî wilo dexm di Sûriyê bike milyar jêr lazim in îmkaniyatê wê jî nîn. Her te behsa vê yekê kirî û di nava îtîlafê de ne. Nîka îtîlaf heyana Kurda çi sûde jê dîtî? Ma ez ê pirs bikim îtîlafê çi sûd ji xwe dîtiye? Îtîlafê çi kirî yan? Îtîlaf halek siyasî ye. Ew hala siyasî me gelek îstîfade jê kirî. Baş e ez ê pirsekê bikim. Kengî Kurd bi resmî ereba wan nas kirî ji berî piştî ku ENKS'ê çûyîna Îtîlafa Erebî. Berî berê jî berê jî Kurd bi resmî nas nekirine. Bi resmî nas nekirine ev e wek mumesilekî siyasî ji Kurdan nas kirî ew yek. Di do, kîjan rojê Kurd ketine heyakî duwelî ku bi navê Kurdan. Eva a di dua me îstîfade jê kirî. Û a sisiya jî sibeynî hikûmetek çêbive, destûreke nû çêbive, ew ê mafê talema tu ser tawlê mewcûd e, heqê te jî mewcûd e. Hûn jî kutla herî mezin di nava îtîlafê de ne û xeynî we wezareta dibin û wezareta nabin. Ev tiştana gelek em behsa vê yekê nekin. Yani kutla herî mezin û girê û yekgirtî encûmen e. Dixwazim hebkî botihînim. Cîgirê serokwezîr û wezîrek û du cîgirê wezîr ê me hene. Bes bi îtîbar hikûmet wê here Idlib. Ne ne li mentiqa kurdî de ye. Fe ene kesê ji ber vî hawî Em ê vegerin mureşihê xwe teqdîm nekirin. Em ê vegerin Qamişlo. Manayê nîne ku ez nekem hikûmetê ez ne di îtîlafê de. Em ê veger em ê vegerin Qamişlo. Yanî PYD îtîrafê yan PYD û dewam dezgehên ser wê bi ser wê ve îtîrafê bi we nake û hûn beqaya li Meclis Wetenî Kurdî ne û hûn yanî hevalên di nava ENKS'ê de daxwaza biratiyê û daxwaza yekîtiyê dikin û daxwaza û hûn Win bi dû wan ve ne û Duhok ye, Duhok û Hewlêr yek û Hewlêr didu. Yanî timî win xwe li ser wan dikujin. Yanî helwesteke xurt ENKS'ê bi cedî çima nastînî yanî? Heta anha karê me karekî siyasî ye. Heta anha em û hevpeymanê xwe siyasetekî nerm e em dajin. Wextê ku em dawa îtîfaqê di nav me de bûne em dikin em ne şaş in, ne şaşive ye. Eva a rast ev e. Lê ew ê dî nayê, ew ê dî ji bo çi nayê? Heke em beqaya ne û bêtesîr in û bêqîmet in wek ku te got, baş e bera tîfaqê me re bike. Ne ew zane ku îro tîfaqê bike sibe kes pê re namîne. Û ji ber vê yekê bi zewt naxwaze tîfaqê bike. Ême kes bera bi çavekî biçûk li enekesê nênere. Yanî ku em xelkê nekujin mana tu em nînin. Yan jî em kuştinê nekin mana tu em nînin. Bilakis qeweta me yê diplomasî heye ku di Ewropa gişî de wefûdê me diçin e'lel mustewaya dibînin. Em mu'teref in ji duwelê îqlîmî, em mu'teref in ji Ewropa û Amerîka û Îttîhad Ewropî û Umam Mutehîdê. Em di hundirê welatê xwe de el kutla samîte ya me ye û siyasiyên jê mewcûd in. Kutla samîte hemû. Kutla samîte. Ereb, ereb, dever bûye ereb. Axir ême el kutle el kurdiyê, kutla samîte a ene kesê. Ew kutla samîte tê koçberkirin doktor. Tê koçberkirin lê giş nayê koçberkirin. Lê ew ê gog mayê, ew yek di do ewanê ku li derve jî ma namirin. Ew ê li derve yê ku li Herêma Kurdistanê teqrîben 250 hezar e, 250 hezar li Tirkiyeyê ye. Vana kîjan rojê ey firsa were wê vegerin welatê xwe. Her wiha bi 10,000 jî ji Ewropayê vegerin welatê xwe. Lê dibê çareyek ji Kurdistana Sûriyê bibe. Yanî ew mesela hatina Ereb û derketina Kurd Ku wilo berdewam bibe sibê çareserî nema dibe. Baş, karê we diplomasî heye, karekî we ji derve heye, karekî serkeftî ye li hundir, li hundir. Yanî daxuyaniya her kesê derbarî komkujiya Qamişlo daxuyaniyek li gor çavdêr bêjin daxuyaniyek lawaz bû, çend qat hatibû nivîsandin, tu tiştek di nava naveroka wê tune bû. Naveroka wê dê Ne ne alîgirê xwe tewcîh kir li ser alîkariya Xelkê ne ev tişta ya te ser çi dibêjim ez? Êma me got mewqif siyasî ye. Wê mewqif siyasî bide. Me beyan çi ye? Beyan mewqif siyasî dide. Ew yek. Dido ne bes ene kesê hemû milet çû ser alîkariya xelkê bike wan ji bin enqada derxîn. Lê ewek çêkirin nehişt kes nêzîk bibe. Yanî ew mecala got bi desthilat bêt xelkê derxînê. Ewan hat bi treks lêdan gelekê birîndar jî mirin wilo. Yanî heyanî alîkariya wan bi xelkê re ê bê dên wekî însana yê. Yanî mubaşereten tu nikare treksê bagira bîni bikole û xelkî sax in di bin ewan de ne. Va dibê bi dest lazim e, bi nermî lazim e, bi hidû lazim e, ne bi enf û quwe. Û nehiştin kesek jî here alîkariya wan bike. Ew ê birîndar ne ji derman bigê wan dermanê hat ne ji Baş ew derman derman çar ton derman wan nikarîbû riyên din jer dîtibana ku PYD'ê destê xwe danî ser heta niha jî nehatî belavkirin çûn. Wê di riyê kur re. Di riyên qaçax re ma. Îja derman di riyê qaçax re û sekreterê me herin di riyê qaçax re û werin di riyê qaçax re û em derman Baş e kesê hesabê vê yekê jî kevin nekir berê derman li cem hebû. Baş e ev ne meselekî tîcarî ye ev meselekî însanî ye halakî. Înfîcarek çêbûye, alem û xwîn jê tê dinezifê, derman jê re lazim e. Na li heqek bimînim şev û li pişta kira kim, qantira kim û werim di hidûda re derbas kim û di xendeqa werbim û bi riya di kertoneyê min nizanim çi bivin û û gemarê bigirin û ew bivin û û taliyê dîs wê bigirin. Wê dîs bigirin. Yanî min derman şandî ji bo xelkê, xelk pê derman bive. Xelk di misteşfa de xwîn jê di xwîn jê re lazim e. Baş, PYD teqdîra vê yekê nake. Derman digire û dibe û hûn ê çi bikin? Êne min ji te re got yanî eg ev siyaseta gur û berx be yanî ev siyaset faşil e. Faşil e. Hêvî tune. Ev siyaset faşil e. Ev siyaset kurdan nahêle. Siyaseta li dijî PYD'ê bê çi siyaset bê meşandin? Ne bi dirûre şer re bi raya min. Bi raya min û bi îtîbar me pişta xwe bi herêm girêdaye. Cenabê Serok dibê ku tiştekî bi Amerîkîya û Tehaluf Duwelî re bike ku ev mesele, ev weda waz lê were. Tertîbek nû di bin demanekî duwelî de bê dîtin, xelkê me veger welatê xwe, pêşmergê me veger welatê xwe. PYD hêz e, hêza eskerî ye. Û ne bi hêza eskerî bi reda nabê. Dibê ku tewazun ruab li pêşiya wê hebe. We illa teamul pê re nabe. Mustehîl. Mustehîl teamul PYD û PKK û PÇK û PŞK û JR bibe. Ille bi quwa. Dibê quweta te hebe. Quweta te tune be ti car li te napirsî. Ev e ji serê xwe derxê ku bi nermî û bi birayetî. Tu pê rûnê yan tu wê li hev bikin. Ev mustehîl e. Û ji ber vê yekê qebûl nakin lingê pêşmerge derbasî ser xaka Kurdistanê bibe. Yanî ne şerm e ji me re. Eskerê me dibe wela birayê me PYD'ê nehêle em derbas bibin. Welleh em ez ji ber vê gotinê şerm dikim bi rastî. Ya xwe rê kesek nede ya neştexil û ya derbas biv. Ma wexta YPG çû derbasî Şingalê bû ji kesekî pirsî? Na, ji kesî nepirsî. Ê de baş e wexta gotine we ku ê bi ya xwe bikuj û ya nepeyv û ya zilam bi. Baş e em ê vegerin li ser PYD'ê. PYD niha li Minbicê ye. Şervanên Kurd wan xorta li wir li Minbicê şehîd dikevin û Qamişlo deverên Kurdî hemû jî nayên parastin. Niha jî zanyariyek nû heye PYD yan jî YPK tevlî Mîlîşiyên Îranî li Helebê bûye ji bo şerê Helebê. Li ser vê yekê çi dibêjin? Yax wella eslan ev jî wek mesela te û pêşmerga got me birayê me PYD nehelim derbas bin. PYD nehatî welata ji ser çêkê. PYD muhima xwe bi cî tîn. Ew bo vî heyî hatiye. PYD nehatî Kurda azad bike. Nehatî Kurda rizgar bike. Nehatî keyanekî Kurdî çê bike. Ma ew ji te bêz nakim tu çima Te berdayî du ma PYD wa dike. PYD min wezîfa xwe dike. Bes xelkê min bi zor birî, xelkê min xistî bin sîlah, ê qebûl nekir dikujî. Yanî xelas nehatî te alîkar bi ji te re, nehatî te xelas bikî, nehatî te azad bike. Hatî şixulê te rawestîne, hatî rewşa te têk bide, hatî Mala Kurd perçe perçe bike. Hatiye sefê Kurdî perçe perçe bike. Xwe dike bedîl ji te re û Kurdîtiyê refd dike. Yanî ma wê ew ê çi rebena wellahî ji me re dibêjin hetanî bes em fehm nakin ma sûcê kê ye. Baş xelk yanî gotina te ji xelkê re çi ye? Yanî ew xelkê bêhêvî bûye ew xelkana wê koçber bibe. Xelkekî heger li mala xwe paldayî yan jî razayî yan jî taştê dixwe teqîn çêdibû û şehîd dikeve. Baş wê xelkaya wî çawa bi? Wê mesîrî çarenivîsa wî koçber kirin yanî tu çi ji wan xelkê re dibêjî? Xelk dixwazin ka enekesê çi difikire derbarî wan? Bê ewlehiyê, bê ewlekariyê, parastin tune, nanê xwarinê tune. Taban ez ê vî tiştî bêjim ne ez muzawedê ser xelkê dikim. PYD paşeroj jêr tune li Sûrî û li Kurdistana Sûrî. Ev e ji heqîqakê yani. Dîs gotina çûna Beşar el Esed Ne bi mesele çûn û neçûn. Ew ê tiştek ava nekirî ku milet sîqetê pê bîne. Nehatî ji bo ku tiştekî ava bikî. Nemûzecekî xweş nedaye. Ew xelkê bîma fîhm ê pê re nema wê tehemul dike. Ji ber vê yekê rewş wilo namîne. Bes ez bêm sibeyê ev rewş bê guhertin, du sibeye, meheke, saleke ez nizanim. Lê ev rewş wê were guhertin. Baş e, helwesta xwe, jî wilo namîne. Mewqifê xwe biber ji wan kesan re, ji wê xelkê re. Mewqifê xwe Mewqif ev e, mewqif, simûd, sebir, em di herbê de ne. Ev dinya giş waye. Sûrî giş waye. Filistînî ev 50 sal di vî halî de ne. Hinek sebir lazim e yaxî. Hinek tehemul lazim e. Xelas bê tu bihemilîn. Welatê te ye. Tu hej welatê xwe dikî tê bimînî. Ti întîmaa te nîne û tê baz û tê welatê xwe bihêlê ji ereb tê de. Yanî her her kurdek mesûl e. Her kurdek berpirs e. Her kurdek ez jî wek her yek însan wek kurdekî normal ez dibêjim. Doktor dema me nema em gelekî spasiya te dikin li ser vê hevpeyvînê. Gelekî spas Doktor Kawa Ezîzî endamî Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSî ku îro tu me re beşdar bû gelekî spas. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî her şad bin.